Kesekê dî jî ku hate rizgarkirin ji kempa Holê bi kes û karên xwe şad bû li nahiya Batê li pêşwazî lê hate kirin. Hecî Hemê ku mamê wî ye bila bû me çîroka wî bêjtin. Kay Hecî Hemê bû me bêje ev e kesê çendê ye ji malbata we rizgar dibît û dibite çiyê te? Ev biraziyê min a ji vê malbatê heşt li destê wan deyna me her hişt kirîne şehîd. Niha ev bi xwe şehîd e li ba me û em spasiya a Seydayê Nêçîrvan Barzanî dikin bi rêka wî û mekteba wî hate rizgarkirin. Me hêvî cenabê wî heye 39 in me mayîne her 39 jî bêne rizgarkirin. Ev e kiyê wî dê heye yani dayik û bavê tu xwîşk û birayên wî? Bav, xwişk û bira hemû di mefqûd in û li ba me li hikûmeta Iraqê me hemû kirîne şehîd. Ji vê malbatê ev hat dergeyê vî vebû. Elhemdulillah û şikir mala Xwedê ez. Yani ev e jî şehîda bû. Ev navê wî ye, ev jî kî şehîd e, zimnê ê dak û xwişk û bav û birayê wî. Memnûn. Belê, Kak Hisên Koro, berpirsê Ofîsa Rizgarkirina Revandiyan, Kay Hisên bû me bêje, rizgarkirina vî çenda bi zehmet bû, hin çend mane pê ve? Karkirin wan devera êd ku ne li sinûrê Herêma Kurdistanê û Iraqê belku hindek zehmetî tê de hebit. Pêzanîn bo me hatin berî heyveka. Ku ev kesa yê li ciyekî mueyin in li dewrûberê Reqa, Rîf Reqa. Piştî ku tekîd kiriye ev ev kesa ku gencekî Êzidî ye hemû ew ya pêtivî bo rehate kirin bo prosa rizgarkirinê. Spas bo Xwedê bo wan bo wan bo Xwedê bo wan kesa ev li gel me kar dikin ku me qarît wextekî qiyasî yekêm de evî kesî rizgar keyin. Hindek îcraatê yasayî li rexêdî jî hatine kirin. Evro ku ev genca di malbatekê de bû ji heşt kesa pêk hatibû. Ew malbata dergehê wê hatibû girtin. Belê bi hîmeta Xwedê û Serok Nêçîrvan Barzanî dergehê vê malê hate vekirin. Înşaellah hemû endamê di xêzanê dil vî gencî kom bine ve û zarokê wan di nav wan de dê êş bit. Ev malbata bi xwe jî 77 kesê wan hatibûne girtin. 38 kes Evel evel dev çê bû? Berî nûke hate gotin ku li kempa Hol bû yanî li dewrûberên Reqa bû. Nexêr evel dewrûberê Reqa bû ne di kempa Holê de bû. Evel belku ew pêzanîne gelek zirûrî naket em bi we bêjin hindek ber hindek egera. Bi her hal hate dîtin hate rizgarkirin. Xelkê Êzidî em dilniya dikeyin ew neyb tinê ne. Cenabê Serokê Herêmê Serxatê bo hindê heta êk kes ma bidête rizgarkirin. Gelek spas, gelek spas, gelek. Belê. Weke mêvanê min jî gotî ku evel dewrûberên Reqa bû hate rizgarkirin. Kesê êkê ye ji malbata xwe tête rizgarkirin ku dayik û bav û xwişk û birayên wî yanî hemî hêjta bê ser û şwên in. Eve kesê êkê ye berî nû ke eve jî tomar kiribû şehîd lê piştî ku hatiye dîtin hate rizgarkirin.